Bi boneya sedsaliya Peymana Lozanê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Kantona Şehba meşeke di bin dirûşmeya pêkanîna netewa demokratîk têkbirina Lozanê ye li dar xist. Meş bi tevlîbûna bi sedan endamên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, xelkên Şehba û koçberên Efrînê ji pêşiya Nexweşxaneya Evrîn dest pê kir û li kampa berxwedanê rawistiya û veguherî mîtîngê. Li ser navê PYD'ê Menan Silêman axivî, Peymana Lozanê şermezar kir û got, Dewletên Peymana Lozanê îmze kirine bêbextiyeke mezin li ser Kurdan kirine. Her wiha endama Encumena Malbatên Şehîdan a Efrînê û Şehba Ferîde Şêx Yeqûb jî got, Armanca Lozanê qirkirina gelê Kurd bû lê şoreşa 19 Tîrmehê hişt ku ev plan bin bikeve. Em wek miletê Efrînê em beşdarî vê meşê bîne îro û ev meş jî ji bo dawîkirina Îtîfaqiya Lozanê ye. Ev em bi hêvî ne yanî piştî vê dawîkirina li Îtîfaqiyê Lozanê hin tiştên bi hêvî ne tiştên baş çêbibin, îtîfaqînê nû çêbibin, îtîfaqên baş ji bo miletê Efrîn ji bo koçberên ku em ji Efrîn derketine niha bin kampa ciyan dikin. Ji bo vê miletî giştî em bi hêvî ne tiştên baş çêbibin piştî vê dawiya Îtîfaqiya Lozanê. Em bi hêvî ne piştî vê dawîkirina Îtîfaqiya Lozanê, piştî vê peşçebûnê Tiştên nû çêbibin, hevkirinek were çêbibe, ji bo îtîrafek çêbibe îdara Ezetiyê, em wek îdara Ezetiyê hemî dewleta wan îtîraf kirin, em wek Kurd werin beşdarkirin her derkê, her cîhetkê, her dewletekê. Bes em naxwazin teqsîmê Kurdistanê de çêkin, bi xas Şehbe û Efrînê em naxwazin çi teqsîmê çêkin. Em wek miletî Kurd em dixwazin em gaveke pîşê de çêkin. Înşallah vegere me Efrînê be sedsalî Pêşiya de înşallah serkeftinê me be. Em kok orta qebûl nakin. Em loma vê meşê bi dar dixin û em em dîsa em vedigerin bin vê muahedî Lozan em şermezar dikin û em hemberî wê jî em bisikinin. Û em dixwazin herêmê dagirkerî orta em rizgar bikin, Efrîn, Serîkanî, Girê Spî her ewekî îhtîlal kirine. Yek armanc û yek xebat.